Sevgili Suruç halkımız, bu depremin ilk günden itibaren göstermiş olduğunuz yardımseverlikten, ilgiden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz. Yalnız bu saatten sonra iyi bir yardım toplandı. Bu saatten sonra yataktır, yorgandır, bu tür ağır eşyalar artık gerekmiyor. Milletin bu saatten sonra belli başlı ihtiyaçları var. Onlar lazım. Mont, üst giyim olarak mont, kazaktır, bottur, ayakkabıdır ama sıfır olacak lütfen. Eskileri getirmeyelim çünkü sizin kullanmadığınızı onlar da kullanmasın lütfen. Hani atacağınız atıl durumdaki şeyleri göndermeyin lütfen. Yazıktır, günahtır. Bu saatten sonra bizim en çok ihtiyacımız olan, deprem yerindeki insanların en çok ihtiyacı olan şeyler temizlik ve hijyen maddesi, çocuk bezi, çocuk maması, biberon, emzik, kadın hijyen pedi, gıda maddeleri, hazır yiyecek ve içecek. Bunlar işte nedir? Süttür, meyve suyudur, bisküvidir, kektir. Daha çok böyle şekerli, böyle enerji verecek, onları ayakta tutabilecek bu tarz gıda ihtiyacımız çok çok elden bir şekilde ihtiyaç vardır. Bunun yanı sıra kazma, kürek, bu inşaat yerinde işe yarayacak kazmadır, kürektir, makas, demir kesme makası. Bu tür şeylere ihtiyacımız vardır. Hepinizden Allah razı olsun. Bu ihtiyaçlarımızı lütfen bu konuda bize yardımcı olsanız çok çok teşekkür ederiz. Geli halkı me sürücü. Xwedê ve giya razı be. Xwedê ve xêra vekirî bi ruhê miriye vegîne inşallah. Elhamdülillah her der tecavür mur bû. Biruwa em şelt û doşeka ji ber naxwazin. Mindela ji ber naxwazin, yastıqa ji ber naxwazin, xaliya ji ber naxwazin. Niha ê ku acil me lazim. Em dixwazin ku berî giya li wê derê va miriyê me ku ji bin apartmana derketinî giya li erdê ne kefen tine ye. Ê ku deste halê xwe didê bira kefena ji me re hûnê were. Ê ku deste halê xwe didê bira qazma hûnê, bêra hûnê, bira işildaxa hûnê. Şev ve millet nikane pêş xwe bûnê, nikane ew bike. İşildax me lazim in. Elektrîk binê tiştê ku be elektrîkê bi fişê tê xwestin, tê şoxlandin me ne lazim e. Çünkü elektrik li wir tune ye. A odina kanûn werin odina hûn şev heta sibe de milletî ra çixiye nikane xwe germ bike. Odin me lazim in. Tîpê çûk, tîpê mezin yani tiştê ku bê elektrîk. Vana me lazim in. Ê didiya Xwedê ji ve giya razî bê. Nihal vê derê em dibe ew dikin ez mal em cilê xwe kevin tînê ne. Xwedê ji ve razî bûn û tişto ku hûn li xwe nakin ê qarşî jî li xwe nakin. Hûn tiştek nabê xêra bav û kalê xwe tiştê xwe şeva bikirin tiştê şeva bûn nalanê. Xocam got Xwedê jê razî bê semedê temîzlikê ıslak mendîl me lazim in. Berî giya paçê zariya me lazim in. Mame lazim in, şîr lazim in. Cilê ku mere xwe pê germ bineximîne. Hem zarê hem mezin. Lepik me lazim in, atqı me lazim in, gore me lazim in. Niha em dixwazin ku milletî me li wê derê ser niga bisekine. Ya jî vanê jî kê ser ma re bimrine. Xwedê ji ve giya razî bê bir we şelta meynin, doşeka meynin, mîndela meynin, xaliya meynin. Binê ez car dibêjim em vana naxwazin. Em alanê jî vê deqê şûnda ku va tiştê dir em naxwazin. Werin jî em kifegêrine. A semedê zariya binê mama pir mühim e. Cilê zariya ku lê xwe xwe kin mama tine ne nazar wê derê birçîne diyê xwe bin depremê de mirine birçîne. Xwedê ji ve giya razî bê îşallah em qîret kin vî milletî xwe tev rakine ser niga Xwedê ji ve giya razî bê ê dengê me darekî û dengê me narekî ê ku xêr ayînî û nayînî Xwedê ji ve giya razî bê. Va gêncê li vê alanê dişixulin Xwedê Teala ji wan giya razî bê. Îro Suruç bi qîret û rûmet rabiye ser nigaye ji bo wîna ku vî xelkî rakê ser niga Xwedê ji ve giya razî bê.